Rastî min rolê hunermend Duhokê tê de gelek nedît. Çunkî evro opening e belê me delîlê wan da dît gelek gelek filmên Kurdî kêm in tê de. Pitir terkîz ser yê biyanî bû. Ca ez nizanim egerên wê çi kêm kêmbûna filmê Kurdî tê de çi ye egerê wan a. Lê wekû rolê vê vê fîstîvalê gel çi ye tesîra wê çi ye ser hunermenda gelek e. Hevniyasînî gelek çêdibît navbera hunermend biyanî hunermend deverê taybet taybet hunermend dibêjîn yê Duhokê. Her dîsa pitir delîvakarî bi wan a çêdibîtin ji ber ku me serbûr li ser vî babetê heyîn çend hunermend li devera Duhokê beşdar bûye fîstîvalên biyanî de karên gel filmên film û xelekên biyanî yê dikirîn yê çi yê erebî bin çi yê biyanî bin yê dikirîn wekû huner ekter tê de yê beşdar bûy dîsa em xwe wekû Kurd miletekîn me adat û teqalîd xwe hene em wan adat û teqalîda nîşa xelkekî deyn geleka hizreka xelet ji me Kurda dikir lê bi nasîniya evê fîstîvalê û bi hatina wan bo nav me bi rastî evroke wana ew ew hizr û bîr ser me guhartin û wa bi xwe digotî me hizreka.